Hezret Alî ez çim destên kevê qalî Dilin dilê min matin ve halî Bertî bertî heya. Şevanên hêja careke din wek bernama her jinek hunerekê xwe heye bi weşana Pekanê ez û hevala xwe em dîsa nîvanê we ne. Careke din hûn bi xêr hatin ser bernama me. Ez û hevala xwe Çîdem li mala we tevê we nîvanî ne. Hîro bi rastî jî mijara me mijareke pir pir kevnar û pir pir hêja em ê bidin pêşkêşa we. Mijara me mijara kewonî ye, mijara me mijara ku jin bi rastî jî hunera xwe bînin pêşkêşê we bikin. Careke din ên bi xêr hatin li ser bernama me her jinek hunereke xwe heye. Belê temaşevanên hêja, nîvanên delal û bi xêr hatin ser weşana Pêkan TV, bernama her jinek hunereke xwe heyî. Îro wek Fîgenê ji wanî ziman em ê li ba kewanî kenî çanda me, kultura me bere em ê dixwazinî dîsa bi mîletî me winî bi bîr bînî tiştek hatinî bîrkirin, tiştek ya din nênî çêkirin em ê car caran naber nebar jî kewanî me winî ser ekranên we. Me xwest kewanî me hîro Fatke kurtasî bidî nasîn. Navê te çi tu ji kî? Ez ji Qoynê me. Qerpingare Rûdenî. Ji Celika Qerpingare Rûdenî. Îro hevalê hatine dor paş me rûniştine em êk jê re topke heyştira zemanê bere bikinî. Zemanê bere gî li hev rûdiniştin. Îşik dikirin, tevnik dikirin, destar diherdin jê re Jina mezin digotin hîro ji me re digot topke heyştira bi ew bikirin qisir hebû qisir dikirin. Niha qisirê dikine bere topa heyştira bû. Ber niha qisira bere topa heyştira bû. Aha em jêk niha topke heyştira bikin yê hevalek ji xwe re bixine. Aha ji te re bêm me. Xaltiyê Fat tu bi xêr hatî ser bernameyê. Xêr selamet tu jî bi xêr hatî. Spas, spas ji bo ku te hîro ji bo xatirê bernama me te bername te wisa got ez ê çandake kevn yanî kultureke kevn bînim naskirin. Topê hêştira yanê tu dibê wextêk nîvan te hatin ya jî jin kom tu bûn çê tu bû yanê. Erê. Nîvê dihatin, heval dihatin, rûdiniştin, çê dikirin, digotin em ê hîro qisirkê bikinî, em ê niha jî topa ekê dikine, qisirê dikine, topa heyştira dikirin. Digot hîro heval cîranê hatine gewilkê bikin, ma gewilkê bixwin. Xortliyo homa jî gewil bû. Doğru. Bi jêrik dikirin, tanîn mûj tevê kîloyê mûja distandin teve bi jêr ku dikirin dixwarin. Dê çiqas xweş. Dane dikelandin. Te dî çiqas xweş. Yani işte çereze İsani bere tiştek çê dikirin jî ew nabûn. Va çereze niha tune bû. Bane weng dişliqî xetînan. Danî Wextê xwe derbas dikirin. Şev reşt û heval dihatin bi roj dane dikelandin. Bi jêrke xet kirin, kilok mûj li nav dixistin, ji xer re dixwarin. Zemana bere vana bûn. Wextêk tevin dikirin, wextêk Tevin dikirin. Degu destar çê dikirin. Destar dihêrdin erê destar çê dikirin. Destar çê tu dikarî tengê behsê destar jî bikî. Qola çê dibû. Qola çê dibû. Ji bo wê jî ji nîvana xwe re ew Nîvana xwe re çê îkram dikirin. dikirin. Erê îkram dikirin. Tiştekî Xaltiyê Fat destar çi ye? Destar tu dikarî ji tengê minikî behs bikî. Erê destare berê. Bere tanîn waş tune bûn. Genim li destê dixistin. Radûn dijarkî lê dixistin. Radûn teng dikirine war teng nanî xepê lê dixistin. Ama kuşne lê dikirin kuşne ji pez re ji tereke re. Me dihêrdin. Ji derbê me nîske xetanîn ber dida ser text me dilijart kevr jê temîz dikirin. Me tanî destêr dixist me ji xerb kirine şorbe şûnê berin ha nîske sirê derketine. Dê dixwine hîngê ji hev nîske heşin me dihêrt. Rast e. Peki xaltî ekê jî dan jî çet kirin ne? Dan tu dan. Her dan jî tabi kevr ki me vengî girî veng hê me digo ba soqî me. Me şînî ki ganimî xe dişişt eke da dirbit me di veng belke lê dixist komîq lê dixistin dan dikirin. Dikutan dikirine dan. Adetê berê ne Ser soqa top dibûn Ser soqa top dibûn me digot qey yek nek ji me re digot lê xema derbê me re pir bû. Hê jina hendik bû me digot yek derba Rast. Ê xaltî mesela kewaniyo yani em bênî kültürê kewaniyo çin bû? Ê kewaniyê bere tabî em mezin bûn. Kewaniyê teştê nên lê dixist, şîv dikelandin. Yani her kes dikanî bibe kewanî mesela her kes dikanî şîva li Ê her keskî li şîna genelde suneta her keskî nedikon. He wane belli bûn yani jinana her keskî nedikan. Her keskî nedikeland. Mesela gundî ve kî meşhur bû mesela pêjan navî dihate zêdetir. Wala dakê me dikeland, Merdê Elîzayê dikeland. Aha mirçikê û mê Hisê dikeland. Ji dakê min şiva ji jinkê apim Xezê ji dikeland. Yani malbatê we giyo de kewanî liqî heye. Ê ji min re ji min. Ez hiro nanê pênca sed merî meza bikerî. Yani. Rast e. Yani millet re nên hazir ke ew qes bi rêke wî milletî ew jî yani yetenek em bên huner ke her kesik nikane. Tabii imkana bere mine niha jî ne pir bûn ser tandire çêdikirin. Ekrana be. Min got xaltiyê fak. İmkana bere imkana bere jî nê mîna niha hûn bere li ser tandire tane çêdikirin. Yani Xocî têk bûkik tanîn ji xocî Swêda radibûn di ber xocî Swêd ji radibûn şîv dikelandin rokêk bûk derdiketî sifrê xe dîtin wan. Bûkê peya ke sifre dîne. Hetingê kewanî jê re şîv hazir dikirin dikelandin ji nêzikî 200 meriran bêne 200 300 gorêk nîvanê xe. Sêwer pêş te kewanî her tiştek hazir dikir. Sifre xe dîtin wan te pêşa şîve xet kelan seçar şîve xet kelan di dîtin wan. Yê tabax kedon tabî. Bere te Goştê xwe tabax keda, pîlaxê tabax keda, şorbê xê tabax keda bû. Yani niha ayrı ayrı tune bû ki yek. Na servisê te ne? Servisê te ne tabii. Niha edene. Niha ewna gîm man. Ewne bere gîm man. Na servisê qa qacaxa xetîne cîle dixine û top dikine dûr. Ê niha pir kolane. Ê kolane. Peki bere wextê ke kewaniyo em bênê şîv çêt kirin li xanî tandire pir jin li ser top dibûn yani bûy wê jî mesela bi hev re dem dikirin çêrok digotin yani ew jî ne araceke ku bi sosyal yani tevek sosyal aktivîtek dikirin. Ne wisa bû? Dikirin tabî. Tev hev deng dikirin, sohbetê xe dikirin. Tevin dikirin, tevin dikirin, teşe dirêstin. Bi hev re yardım dikirin. Rast e. Rast e. Ew jî çand û hunerek bû. Ew jî riya riya ku jin tev hev rûnin aktîvîteyekê bikin ya jî işte tev hev nên lêxin. Erê nan dixistin erê. Nanî sineta lê dixistin, nanî dora lê dixistin. Gî bi hev re çar meriya lê dixistin. Rast e. Yani bütün mahle top dibû ji bo wê malbatê îş kir. Dihatin ser nanî dola, dihatine ser nanî sineta. Rast e. Wextê kewanê şîv dikalandin digotin pere dostine ser. Pere dostine ser devî biroşê ve nedikirin. Biroşê ve nedikirin. Dev biroşê ve nedikirin pakî kûre û de bavê ser pere bavê. Edet digotin. Tu edet kirin de jî ama. Nanî nanî dola lê dixistin. Kilo hela dihatin hela bi nanî germ poz dikirin dixwarin. Ay, te dî? Erê erê. Rastî jî yani. Konuşmalar sesler geliyor. Nizam heval çin düğününe yapıyor şey. Renk te ne nizam. Pa heştira çêdike. Pa heşt. Tişna. Tişna ew li malê nîvandarî ne zaten bîr kirine. Neyse em warnê ser mijarê xwe dîsa. Em îro hatinê ba xaltê Fatik. Em pir pir spas dikinî ji ber ku îro em qewil kirinê kirinê nîvan di malê xwe. Em ê bi hev re heta pêçikê jî topê hêştira çêkinî. Em ê na derbasê mitfaqê binî. Em ê dixwazin ser mijarê berê çelî kurko derdixistin. Mijara me herî girîng îro ew e em ê dixwazin li ser wê tengê deng kinî. Berê çel çing derdixistin, çima derdixistin, mana wê çi bû? Em ê tengê dixwazin ma va edete berê tengê qal bibin yanê çima bû? Wala zamane berê de ji da Doke me de monî, ji pîrkê me de monî. Em li vir dastkandin bidin em herin mitfaqê. Em ê niha li mala Xaltê Fatik nî yê ji me re topê hêştira çêke. Malzeme me xê, salçe, nîskin, gurçik e. Vaya çi? Vaya jî dûn e, çizirk e. Dûyê. Erê. Dû heland e. Pêş de wanay helandî hazir kirî. Erê, va ji rûnê xê. Va ji rûn e. Vana niha pê topê hêştir em ê çêdikinê. Em ê çêkinê erê. Erê, me berê de waka pê kelandin e. Ma nîskê xwe têkinê. Tamam, em ê niha nîskê xwe têkinê. Tamam. Xêş xêş kirê. Ez getirdim. Ma tenke bikere. Tamam. Der bilerim. Heta nîskê me dikele ma xaltî Fatîk ji me re qalê çavîn bûne. Kurd çavînî dibûn. Kurd çavînî dibûn. Tengê ji me re qalê wê dike. Me digot me hero derkişa xebera filan dere derkişa me nezer kirin derkişa me çavnî bû. Digotin hûn qurşinke ser de bihelînin. Me tanî parik nanî xe derzike xe kotike kovî xe me dikira çi bêjingê. Me tanî pişqulke kerê me tanî dikira çi bêjingê. Me her rûnî xe diheland. Me qurşin dikira çi wî rûnî. Ew qurşino rind dihelî dişertî. Me pêşkirk dihafte ser kurko me veng dikir di bewka di bêjingê. Me dikire navê avê me ser kurko digirt. Di wî rûnî ve qurşinê dikire qîjeqîj digot derkişa me çavnî kirine. Derkişa me ser vê qurşinê ve rind bû. Me veng çê dikir. Qurşin dihelî yani hîngê dibû rind bî. Qurşin dihelî wer dibû tema veng jî eynî min a rûn dibû. Eynî min a rûnî bihele dibû rûn. Ke te kire nav avê tabî qurşinê şive top dibe bela dibe. Me aha me ser qirka da diheland. Me hen ji wê qurşinê me hin heyte na dikire nav paçkî me didira. Me çirk naylon lê dipêça me digot ma ji hev ne me dixwe pîsî kurka da didira me pîsî bin çengî kurka da didira. Me morike çava pê ve dikir me digot me derkişe me çavnî ne. Wê qurşine yani pê psîkolojîk me na xwe rehet dikirin. Me xwe rehet dikirin, me ser de helan. Destşo me rind bû. Zamana ber ber kir. Ê navê zaman tişt qurşuna tune. Kesî hîno jî nake. Hîn çara derdixin ama qurşune nakine. Kesî hîno jî nake qurşun. Ew jî înançka ber e însan me tiştê me li îno dikirin. Pê psîkolojîk me xwe rehet dikirin işte. Naye dibine tuxtora, na dibine psîkologa, dibine wira, dibine wira. Yedim gerek nayne qurşun murşun. Ama însan dîsa jî divê yani însan berê vana çing çareser dikirin, çing va tiştana. Çim dihatine bîrê Hisên va qurşin murşinana çi? Pêhînê dikirine niha ji bîr kirine niha nakine. Yani fayde ji dibû yani sencê? Ê fayde di tab înancê têk bû faydê dibe. Êla înancê têk bibe. Te hîno kir dibe. Me hîno kir dibe. Te naçin ter tuxtir kir dûya ser vî tuxtir va rind bû. Me di derçamê ser vî qurşinê ve rind bû. Ser qurşinê ve rind bû. Ew ji tişkî değişik ew jî yani kültürê me bere da hêviyê yani. Me kaskek bidiyo, me mûrke çava bidiyo. Kask çi bû? Kaspik şiyê me hîn jî hene. Çi ne ewno kask? Kaspik şiyê ku tinekem bi te bimêr navîn kaspikê çi ne. Me tanî bûn vî kurko de didiro. Ez got me kurko me çav nîne. Mûrke çavay qele. Me tanî bûn vî kurko vedikir. Mûrke hêşîn. Fayde dibû sence yani? Dibû fayde dibû. Me îna dikir. Îna dikir. Me îna dikir. Her tiştek bi inancê dibe zaten te îno kir her tiştek te bikanî jê xelas bî jî bikanî serkeşt. E tamam çıkan şivi ham eskin no? Tamam eskin ko veniz kendine. Değil mi eski? Oro bigirin. Destê şatı. Allah belki. Neyse oro montaj ede bigirin. Nispe mekanı Fatih Fatih çıkarım eskini. Da niske bizav jî kirine. Evet, evet. No. Ne kirine? Hem din cav kirin o zaman. No. Rab bigirin. La niske mekalin em na bulgur xapê dakirin. Pê dakin na bulgur. Hêlkê de jî em ronî xwe biqewrinê. Rûnê me ji tayê de hazir e. Heh, tamam. Nano bes e. Tamam, niha em ronî xwe jî biqewrinê. Me bulgurê kirê me dîna ma tengî dîna nîş be. Em narînî xwe biqewrinî. Em ê bizavê xwe têkinî, em ê salçî xwe têkinî, em ê rind biqewrinî, em ê ser topê xwe hêjtir bikinî. Bizav jî vana jî paşê de têkevê. Em maç kir rûn biqewre bizav ay têkinî. Tamam, salçe jî rûn qewrî şûn de têkevê. Em ê ver. Çizirka kîngê dikî va çizirik bû? Çizirkine, çizirkine. Wextêk me var rûn qewre de wan şane bêr têkinî. Pir yoxlê ama. Em gî noknî. Yê pir gelek xey jî pir rûn ketê demek va bi yêx tê xwarinê. Yêx tê xwarinê. Özelliğe xwe pir rûn têkevê. Rûn têkevê. Me va mal topê hêştir û borî çend merî çêkir? Dîsa pênc şeş merî fazla bixwe. Yani gorê va malzemê me pênc şeş merî. Gorê pênc şeş merî te. Salçe xeş kirî, rin hev xist pîzava va. Bayağı ama pizov neski 20 dakika falan kavrandın. Pizovê xêrin Sır bibe. Pizovê xêrin tê de sir Naha bibe. ve çizirke hej dikine, çizirke na. Bu çizirka ez dün çekir, ya çi çekir. Dîne dî. Yani du çekir. Ji du çêkir. Ha. Ev jî önemli yani. Vegidin bazı maz nabe, illa du be. Ey du be. Baz jî be, taban rind helan baz jî be. Ya tansiyon xehênê ye matiqat kin tenge vay pir yoxlî. Pir yox. Rûn çizirka va bi sêlçe va rind diqewrînê. Em paşî ser Ser topê hêştir. Ser va bulgurî nîsk bi dugirçik ve keland. Kire taskê hetengî goma sar be, kire sênikê. Heta va sar dibe jî ew ê biqewre. Niha li ser dikinê. Salça, pîzav, dû tev hev re qewrandin. Niha li ser dugirçik nîska kir. Na pîzavê me jî ketine, pîzav jî kirine fatî fatik. Pîzav jî beregî hûr kirin, hazir kirin. Na wana jî em ê biqewrin lê rin. Ne fatî fatik. Wana jî me re biqewrin. Rind biqewrin. Xwe qewrin pizavê xwe rind biqewrin. Jê ji ber salçixe têke. Maseyek rind sor bibe. Selçe ji wa têkî ne? No. Ma pîza bin jê ji ve têke. Ma pîza bin jê ji ve têke. Göreva sirêne ji dana min ez ê bistirê me û pê heştiro nava cîle bi destê xwe bistirê me. Bistirê jî bistirê bistirê bistirê. Germ ama. Pir germ e destê sêne dişewtine. Veng bistirê. Veng bistirê temeta çim sirayı xerib Pir germ e. Ewan er bidim sek sor bi. Te nestira top heftim nakine. Veng mîlo bistirê ma mîlo. Mîlo bistirê ma top heftim. Wardî xeber de. Pir germ e. Topumê heştira son hali budur. Yedin kirina top, topê vengê gir mezin. Yedin her her keskî top kixe dest xekê bixe. Ya yekemîn ez ji bo we giştka henekê tam kim. Ê destotê xwarinê em tişt yanlış nekir. Destoş bixer gerçi. Pir xweş bû gerçekten. Ba önemli desto var xwarinê. Yani demek ki bu desto var xwarinê. Evet. Mavci hepsi. Şu eğer afiyet ve ekleman ve tarifi aynen çekin. İnşallah fayda kama pir bibe. Topa heştira va bu. Afiyet olsun. Noşi can bacı eğer. Kesek mal çekin, haviz kin bikin. Topa me heştira hiru va bu. Me xwast em çanda me kültüra me bere. Tenge hûn ser ekrana ma va şîvê me bere hatine bir kirin. Ma generasyonê niha ji tengê vana bûyîne bêkse. Mesê wê xwestem çêkine naber naber em ê şîvê me bere hatine bir kirin dîsa hûn ser ekranê me. Niha em hatinê ser mijara berek çelik kurka derdixistin. Ew ji çi re derdixistin? Mana wê çi bû? Yani çima çelik kurka derdixistin? Dernedixistin çir dibû yani? Valla çelik kurka tabii şkal pirke medama jdaka medaman با çelik kurka ilay derkeve. Derkşê ta tenke ersiz be ya bigire ya bên çima va digire ya bên derê çelik xeçoft ki. He. Derê çelik xeçoft ki. Hadik çelik kurka derkeve serêş ke qapiyar derbas nedkire. Nedbirne xanî hana nedbirne cîran hevala. Digo ma sewê kurk nexweş nebin. Çelî xejik temam bû. Yê hûnin keçik bû çel kevre, log bû çel yek kevre. Yê çel kev çêwa vî xetêk nê ser wê derkişê bişû, wî kevrana hûne temîz bişû. Ê hûnin di süzeke xekin. Wî çel Bêjing bû, süzek bû. Her bêjing Bere mel bê Türkiye bêjingê dikin. Ê tabi em hatî vê dere ji bêjing tene em ê süzgeçkê dikirin. Are em ê tên ser kurka temiz dişûnî wa vê xê dinijî. Haytenî وقتی تا سای درکوش شش تمیز درکوش یل ده هاینو تو ول سر و کرونو کی ته چله مریو چله زندیو چله کوچکو چله پسکو هاته درکشی خشیل ده هایدی و ول کی او برشیر درکشی برشیر دو درکشی خیلی تمیزی خدی که درکشی لیکی آها کلام از انسان Na na kalam digotin yani. نه کلام نه نه کلام ملام Mani نه. کلام تنه داد گو شکر چاله در کشی می در کرد در کشی ما ایدن هر در باجی هر جیران وجی چالی کرکو بند در خستن Wextêk dernet digotin hîn yani این چالخ در نکتی در مخ در çima hîn gene nexweş dibû. آها کرکه من خوش بن در مخن مش در ندخسته در بام سر ایش که قاپیار ما در باز ند کرد مش به هوده در ندخست Êşkar derbas dibû çir dibû. دگوتن باید ایشکا ویکت ما در ندخست ایشکو ما ونگ در دخست هوا دبو Çêr çele pisko çele kuç. اره چاله مریو چاله پسکو چاله کوچکو بانا گی ما بیت کهنک ما سک چال ولی بانا بی نکرد دودک درگوش به هفر خودی داد درگوش دودو به هفر خودی داد او نار را باوه اوش نار را باوه. Ma evên ma çelxe bi hev nekevin. Ya derçîtî nexweş be ya wan nexweş be digo çele ve vêket. Yani mînak ji hev nexweşi Ji hev nexweşî heytin. Ê derpişê wek rind be ê mijêk nexweş be wan hiştin. Çal derdixistin şinda kurik derdixistin der boye din. Dakê xeş diçû. Dakê xeş tenga din rind dibû. Rind dibû derpişê xeytina ji xev diçû derve çext û dibire heval cîrano jî. Mana çel hebû yani. Mana çel mana çel Ma çal derbas be jî şinda bikarin her derba her ba cîrano ba hevala. Çel xebeng derbas. Biqas Ya çima yê lawka çal yek bû çima yê keçike çal bû. Keçike fıqara lor jî kêm in. Keçike îlo eksigin are keçike îlo eksigin. Jor da tê ecib. Er eksigî jor da tê. Ê mera çal yek rê keçike çal. Ay tişkê enteresan. Roka xêtim eksigin. Ba sayçı dêne keçike eksigo. Eksiye ser. E beng bûn beng dikirin. Çal derdixistin şinda yedin jin serbest diçûn cîrana hevala. Heval cîrana. Kurik dihatin ba diçûn yedin. Diçûn ba dihatin. Yani tengê ji mînak di çal rûydu dergûşkê xehîn toparlamış dike xehîn. Toparlamış dike derçe toparlamış dike derçe rode yani. Agidin hîn vücudu xej nexweşiya roja Nexweşiya re hîn tê de hê Hîn zû qapmış dike. Belkî ji loma digotin ma çal derbas be jê şinda. Çal xedar. Gorê wê ek dikirin yani. Gorê wê dikirin. Belkî ji loma ek dikirin. Ê de na em hat me tabii bêjingê xet kirin dest xwe me ser kur kur derbas pot dona ser ser derbas dikirin. Ê de nihal bê derê jî gî Suzek dest xwe ke ser suzekê derbas ke. Bebek hevî me çekiribiye. Er bebek hevî me çekiribiye. Digotin çi çal çal. Wextê ku bilê dikirin. Wextê te heyne taktê derpişê ben jêl de heytenî tê wê afe lê dikî dê çale miriyo çale zindiyo çale kuçko çale pisko gî derkeve çık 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 ma gî derkeve. Ma gî derkeve ma lokî me rave ser xe keçik be lok be ma rind bibe. Ben derdixistin. Ê rind e jî gelenek komî bere. Mîletî me bîr kirî pirê yedin nakine jî kes hîna jî nakine. Em hîn li ber dikinî. Hîn tu dikî? Er bin merdiyanê malê ku asla ketî kartonê tê ve. Em ê terba kebre hûr top dikin ben çaqile tê dane me ve kurke wê her sêj derxist. Derxist. Hîn rind dibe yani. Er hîn rind dibe. Yani ay jî înançka me em bêni bawerîka me. İlla inancı me Yani millet wê dike şinda jî psikolojik me hîn xwe rehet hîs dike belkî. Loma jî ew geleneka hen hene hîn dikine hen hene bîr kirgê. Yani ew jî nizam digotin dergûşa sîrafkê bişon mesela. Ew ji bo çi dikirin? Wextêk bin dibûn dergûş. Xê nedişuştin. Ew tune bûn. No, xê me tune. Em ê geldin yavaş yavaş hatinî paşê programê xwe. Em hatin mala xaltê Fatik em kirine nîvan em pir pir spas dikinî ji ber ku em hîro kirine nîvan. Dîroka kewaniyê ji me re qal kir. Dîroka çel derxistinê ji me re qal kir. Me wextka bi kêf xweş têr û tiji bi hev re derbas kir. Va çandê me va kulturê me em ê dixwazinî ma wan de nebe her berdewam ke. Em ê yavaş yavaş hatinî paşê bernameyê xwe. Tu tişkî dixwazî bê xaltê Fatik? Ez jî spas dikim hûn hatin. Min jî bi xêr hatin, selamet hatin, li ser ser, li ser çava. Pir sevinmiş bûnî, pir şa bûnî. Yani te jî çandê me re, kulturê me re. Tu gelê me ji dengî xwe pir xweş e. Em ê dixwazin vê kilam ka yani ji dil de çi te ji me re hîro kilam ka kilam ke bê em programê xwe bi wê dayî bûnî. Tu gen tu jî dixwazî xweşî em Erê ez gotinê xwe paşê bêm spas ji bo xaltê Fatik em qebûl kirinî çanda hunereke herî kevn bi me bi naskirin da hetanî careke din em ê bimînin ti xweşiyê de spas û spas ji bo xaltê Fatik. Heta careke din bimînin xêr û xweşiyê de figen yedin mîkrofon xera. Spas. Xatre. Kiraza memme, kiraza memme, dayika Ose, dayika Hemme, are pemane nexaşî keve. Delal porî serine ma Arpimane nexaşi keve Delal porî serine ma Kiraza memme pir xezale Ji ber nexaşi nale nale Dayik Türkan bi qurbane Nexaşê xerane û dermane Dayikê Türkan bi qurbane Nexaşê xerane û dermane Kiraza memme, kiraza memme Dayika ose, dayika hemme Arpimane nexaşi keve Delal porî serine ma Arpimane nexaşi keve Delal porî serine ma Kiraza memme pirdendike Bange ose hemmedike Temmeke xerwana dike Tene Türkane mine bıçıke Temmeke xerwana dike Tene Türkane mine bıçıke Kiraza memme, kiraza memme Dayika ose, dayika hemme Arpe male nexaşi keve Delal porî serine ma Arpe male nexaşi keve Delal porî serine ma.